Malbateke Rojavayê Kurdistanê ku dayik û bav û pênc bira û malbat ji wan pêk tê. Her pênc bira pêşmerge ne, ew li Siûdiyê li bajarê Riyadê ji dayik bûne. Û hatine Başûrê Kurdistanê û her pênc bira jî tevlî nava pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê yan jî leşkerên roj bûne. Ew malbata Ferhanê Sîno ye, xelkê bajarê Dirbêsiyê ne. Piştî ku ew malbat ji Siûdiyê vedigerine Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê, piştre têne Başûrê Kurdistanê, li vê derê êdî bi cî dibin, niha jî her pênc her yek ji wan birayan li cebheyekî şer li dijî DAIŞ'ê di sengeran de şer dike. Her yek ji wan li eniyeke şer e. Bav, dayik li bajarê Hewlêrê ne, kêfa wan gelekî tê dema ku dibînin her pênc zarokên wan pêşmerge ne û şerê DAIŞ'ê dikin. Dilxwaz Behlewî çû wê malbatê, serdana wê malbatê kir, ji me re aslayfek amade kir. Temaşe bikin. Belê niha ez li mala her pênc pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê her pênc birayê hev ku bi hev re bûne pêşmerge îro jî hatine serdana mala xwe dikin ji ber ku ev mala hanê bûye cihê şînê bûye mala şînê ji bo Mulazim Ewel Sîpan Sîno ku berî çend rojan şehîd ketibû ji bo lo vegeriyane malê û hatine serdana malê kirine û Sersaxiyê dixwazin ji xelkê ku hatine têne vê malê. Ez ê biçim cem van pêşmergan jî birayê wayê mezin Se'dûn tu birayê pêşmergê mezin e, birayê hûn her pênc bira bûne pêşmerge. Sedem sereke çi bû ku hûn her pênc bira bi hevdora we biryar stand hûn bibin pêşmerge? Bi rastî ev e nagere ji me her pênc xorta bi tenê. Ev e digere dîroka ku malbata me tê derbas bû. Ji destpêkê bînin kalkê me Hecî ê ku yek ji şoreşgerên şoreşa Şêx Seîd bû. Piştî em bînin apê me Hemîdê Sîno ê ku di dema sala 73 sekreterê partî bû. Ew dîroka ino em dibînin malbata me giş di xizmeta kurdiyatiyê de bûn. Me dît erkek li ser me. Ino ema xort em bên tevlî pêşmerge bibin. Yekemîn xortê malbata me tevlî pêşmerge bû ew mulazim Ewel Sîpan Sîno bû. Piştî wê her du birayê min û pismamekî min tevlî wê bûn. Piştî wê îja em ê din giş em du wan ketin û em hatin bûn pêşmergê Rojava. Belê mulazim Se'dûn Til Rojavayê Kurdistanê dihate naskirin te karê rojnamevanî dikir jî û te derket xwepêşandanan te yanî sedem çi bû ku te ji dej karê xwe yî rojnamevaniyê berda û tu bû pêşmerge sedem çi bû sereke? Bi rastî karê rojnamevaniyê bi ew karê xwepêşandana bi ew jî erkek bû ji aliyê eno mere xizmeta qediya xwe kurdî bike. Bes bû piştî birîndarbûna birayê min di şerê Şengalê de min dît eno bûyî erkek li ser min eno ez dixwazim bêtir xizmeta qediya xwe bikim ji aliyê çek ji zirajê min û ez bervedaniyê di ber xaka Kurdistanê bikim. Belê ez bêm cem birayê te navê te? Hemîd Sîno. Hemîd tu li kijan sengerî yî? Ew tê naskirin sengerê mihwerê Sinûn û Şingalê yan tê qatayê Rebîa. Tu tenê ya tu birayê te kîjan kî ji wab te re yî li vê yekê? Ez û birayê min Mulazim Sadûn û birakî min din û pismamekî min e. Bes her kesek ciyan cuda yî, dûrî hev in. Rewşa we li wir çawa ye? Rewşa me elhamdulillah temam e bes û temam ti kêmasiyê me tune yî bes çi şer jî çêdibe Em beşdar dibin. Tu birîndar bûbû di şer tu ji ber şûreve bike çawa tu hat birîndarkirin tu jî yek ji wan birayên pêşmerge çawa tu birîn bû birîna tu çawa yana? Bi Xwedê ez di heftê heyvayekê 2014 birîndar 2015 birîndar bû. Gava hevalê me di medreseyê de li gundê Xerayê ji nêzîkî Şingalê ketibûn hîsarekê ji DAIŞ ve. Em çûn bi isnada wan vi di rê de hînoya me bi me re qulipî. Em teqrîben 30 pêşmerge tê de bûn. Sê pêşmergeyên me şehîd bûn, nê dîtir em hemî birîndar bûn. Ez yek ji wan bûm. Du feqerê min piştê şikestibûn û milê min şikestibû, serê min jî şikestibû. Me tehwîl kirin meşfa Duhokê ya Tewar. Elhemdulillah nûka yanî baş im. Elhemdulillah. Belê ez ê biçim cem dayika va pêşmergan bi rastî ku dilê dayikê ser zarokê wê vêce me xwestin ku pênc zarokên wê pêşmerge bin. Xaltî ez dixwazim bes pişkê were vir de hestê te çi ye ku her pênc zarokê te pêşmerge ne û sengerê şer de ne? Walla ez ser bilind im ji ber wan û ez îmana min xurt bi Xwedê qedera wan çi be ew ê bivîn li mal be li pêşmerge be bi şer de be wê bivînin. Heta yanî qedera însên neyê li li ku bin nav gula de bijî tişt pê nayê bes. û serbilandiyê ji wan dixwazim. Tu pêwendiyê war dike wextê ku li sengerê şer bin tu telîfonê ji war wa dike tu telîfonê ji war. Ez bi wan diştexilim û ji wan dua dikim pir û ji pêşmerga gişari û be berê berê ew dalî pêşmergê me yê Kurdistanê û Serok Mesûd jî em ji gişar dua dikim. Tizbiya min destê min de ye. Giriyê min nayê illa wexta tên ji şer vedigerin ji kêfa Hesrê min ji xwe ber dadikeve. Tu ji kêfa re digirî wextê ku tên malê? Wexta tên malê. Û ez bi wan pir kêfxweş im û serbilind im. Belê. Tu ji carê ji war xwarinê çêdike, tu ji war dişîne, tu yanî pêwendiyê te bi war çawa? Wela ev dawa xwarinê min ji wan got hûn dixwazin ez ji war xwarinê çêkin dibê na. Em jî wek hevalê xwe çawa di DAIŞ'ê em jî wek wan. Belê. Tu birayê ê biçûçikê ne, emrê te çiqas heye? 18 sal. 18 sal tu 18 sal te biryar da tu jî bibi pêşmerge. Belê. Kîjan sengerî ye? Sengerî Rebîa, hudûdê Sûriyeyê, Rojava. Belê. Te dixwend xwendina te hebû li Rojava? Heta sefê niha bes vî wetayê Sûriyê kes nema dikarî bixwîne. Em hatin aliyê Kurdistanê de û em endîmayên pêşmergê Rojava bûn. Belê. Tu jî birayek navê te çi ye? Navê min Fehed e. Fehed, tu li kîjan sengerê ye? Ez li sengerê Keskê li gundê Tilerê. Rewşa we çawa ye li wê dikê? Rewşa me baş e elhemdulillah. Em di xeta pêş de nin. Em 24 saeta heresiya xwe digirin. Em timî amade ne hêviya DAIŞ bi kengî bê sînga me ji wan re vekirî. Belê ew jî her pêş pêşmerge taban pismamê wan jî pêşmerge ne, mirovê wan gelek ji mirovê wan ji mala Sîno pêşmerge ne yek ji wan jî wek min got mulazim Sîpan Sîno ku berî demekê çend rojan şehîd ket. Ez dixwazim tiştekî din jî bêjim bi rastî tiştekî balkêş bû her pênc pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê Se'dûn û birayê xwe li Riyad çêbûn, bavê wan li Riyad kar dikir û li wê dekê ji dayik bûne. Bavê wan jî dibêje min xerîbdî dî, ez naxwazim zarokên min xerîb bin, dixwazim zarokên min ser axa xwe bimînin û berevaniyê ber vê axê bikin. Belê ez vegerim cem te.